هێزên ئەمنیên Tirkiye berdewam li dêvçûnê piştî encamdana wê hêrişa şeva serê salê li Îstanbul ku zêdetir ji 100 kesa bûne qurbanî. Zêdebarî rî û cihên emnî ku li Tirkiye piştî encamdana wê hêrişê girtine berxwe, di ezgera ragihandina Tirkiye nasnama encamdera wê hêrişê aşkera kiriye. Mêdiyayên Tirkiye derbarê wî babetî aşkera kiriye ew kesa hêrişa şeva serê salê yaniya şevan li Îstanbul encam dayî li devera Zîtinbor bi teksekê beriv devera Ortogwayê çûye bi çekê hêriş encam daye. Amajebûyê jî kiriye ew kes ew kar encam dayî ser bi grûpê Turkistan Rojhilat bitin ku ser bi Daişin yan ser bi Çîçan û Turkistan û Efganistan û devereka Rojavayê Çîn ku zirbaya wan musilmanin. Rêxerawatê Rûsya Daeş encamdana hêrişê girtiye stoyê xwe. Barpirsên welatên Tirkiye ew hêriş bi hêrişeka terorîstî nav bire. Daeş amajebûyê jî kir hêrişber bi bombeka destî û çekê reşaş hêriş kiriye ser wê yana şevane li Îstanbul û li ser fermana Ebu Bekir el-Bexdadî hatiye encam dan. Rînya ku çekdarên Daeş hêriş kiriye serê êk ji bin banktirîn yanên şevanên Îstanbul ji layê geştyarên biyanî û welatiyên navxweyî. Wê welatî bi gotina Şahed Hala deqekirê cilûberkên Santa Claus Baba Noel kirbîne berxwe. Hêrişên dorûberên demîjmêrî êk û 15 xolekên spêdaya êkşemwê hatiye encam dan û di wî demî de 500 heta 600 kes li yanê amade bûn. Li gor ragihandinên ku ji Wezareta Derveyê ji mara welatên Erebî belav kirî derkeftiye zorbeya qurbaniyên wê hêrişê welatiyên Ereb in. Li gor amara 18 welatiyên Ereb di wê hêrişê de hatine kuştin û 31 jî birîndar bûn. Amajebûyê jî kir ku ew qurbanî xudan rekezname Siûdiye û Kuweyt û Ordun û Iraqê û Libnan û Megrib û Tunis û Libya bûn. Piştî ku kesekî çekdar hêriş kiriye dikete ser yana şevane li taxekî bajêrê Îstanbul û teqê bi nav wan kesan diket ku diyanî da bûn. Bi gor dumahîk amara 39 kesê di wê pelamarê de hatine kuştin û 70 kesê di jî birîndar bûn û di çarçovê her êk ji welatên Amerîka, Avustralya, Brîtanya û